Yanî ku şehîd nedana miletê Kurd ewqas êrîşê ku hatî ser di dîrokê de mirov bixwîne ya însanê ku bibihîze ew însanê ku hinekî lêkolîn bike wê bibîne ku Kurd dîrokê de pir şehîd dayî. Lê dema îro de ji bo ku em karibin wê xwîna ku ji dîrokê de heya şehîdê dawî heval Zinar şehîdên li Cezayê şehîd ketin ku li boşê neçin, divê xwedîderketin lê be. Em dibêjin şehîd wextê ku şehîd namire ev gotin ana belkî hinek însanê ku vê xweşik tê lêkolîn neke wê bêjin ma wan mir û çû. Ne. Ewa şehîd di dilê gelê xwe de, di dilê miletê xwe de sax e. Wextê ku miletê wî xwedî li derdikeve û îroj îroj tirsa me nîne ji ber ku xwedî şehadetê derdikevin gelê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê. Li her çar perçeyê Kurdistanê xwedî şehadetê derdikevin. Awayê çaxê mero karibê şehîdê me namirin. Ji bo wê ew şehîd dibi îrada gel, dibi îrada ew kesê ku îro di çeperên destpêkê de di pêşiyê de ev şehîd dibi jê re bawerî. Heval no ez dixwazim tiştek bêjim, wextê ku însan baweriya wî tune.